Di konferansê evro de bi nav û nîşanê aştî û tenahî li Rojhilata Navîn ji Hizra Ocalan, Mala Bextiyar berpirsê Desteya Kargeriya Mekteba Siyasî Yeketiya Niştimaniya Kurdistanê gotarek pêşkêş kir û ragihand, Destxweşiyê li girêdana vî konferansî dikem ku di kawdanekê aloz û nexweş de tête gêran. Got jî dilxweş in ku xebat û berxwedana me berdewam e û DAIŞ tête têkşikandin. Welatên mezin ên cîhanê jî têgihiştin ku pêşmerge û gerîla û şervan rolekê kare digêrin bo têkşikandina DAIŞ. Rojavayê Kurdistanê bûye hejmareka mezin ya siyasî û dengekê zelal li cîhanê û meydana ezmûna nû ya demokrasiyê. Mala Bextiyar got jî ew kudetaya li çend rojên borî li Tirkiye rîday, selmand ku boçûna demokratxwaz û pkk ya rast e û supa aştî û diyalogê têk didet. Derkeft ew supaya neşêt harîkar bît bo prosa aştiyê. Bi kêmî têgihiştina lojîkî serdem nîne û li siyaseta serdem tênagehît. Berpirsê Desteya Kargeriya Mekteba Siyasî Yeketiya Nîştimaniya Kurdistanê got jî Erdogan bi şans ji wê kudetayê rizgar bûye. Di gel sîstemekî ku neşêt arîşan çareser biket û bi egera kîrbûna qeyranên demokrasî û azadiyê supa zivrîve bû çwargoşeya xwe ya faşist. Piştî kudetayê Tirkiye ji prensîpên mafên mirovî û Ewropa paş ve diçît. Ev e jî dê bîte eger ku Tirkiye zêdetir paş bêxît û qeyranan kîrtir biket. Di beşekê diyê gotinên xwe de Mala Bextiyar got, Xebata gelê Kurd şiyaya baştir ji hemî gel û welatên dî biselmînin ku baştirîne ji xebata rizgarî û azadiyê. Gelê Kurd evro pêşengiya hemî gelên cîhanê diket bo azadiyê. Felsefeya hdp înana demokrasiyê ye bo gelan. Rojava û Başûr daxwaza sîstemê demokratî fîdralî dikin bo hemî gelan li wan du welatan. Karîgeriya xebata şoreşgeriya pkk ku xebatê sertêxît, şanaziyeke bo hemî gelê Kurd vedigerîtin. Eger welatên cîhanê rast dibêjin û wan divêt aştiyê li Rojhilata Navîn berqerar bît, pêdivî penda ji dîrokê werbigirin. Mala Bextiyar got jî Ocalan ji pêxemet azadî û demokrasiyê 17 sala zîndan kiriye. Zîndanê çend layenê tarî hebît, hinde layenê ronahiyê jî heye. Em dê zîndanê guhrîn bi berhemê felsefe û lêkdan û azadiyê. Ocalan ew berhemên ciwan hebûyne ku li zîndanê pêşkêş kirîne. Li dimahiyê jî Mala Bextiyar got, Pêdiviya Ocalan bihête azadkirin. Eger hîn ji xwe piştrast in, boçî hewa rêberekî Kurd ê xistiye zîndanê û boçî hîn jê ditirsin? Eger hîn wisa berdewam bin, vê carê kudeta û rîdanên xerabtir dê hêne pêş. Peqîn û serhildana gelan di rê de ye.